Eve mala dengbêjaya li Mosula kevin û her ji kevin da stranbêj û mozîkjen dihatine evî cihî û çalakiyên xwe encam dan. Di şerê azadkirina evî bajarî da ji destên çekdarên Daeş, mala dengbêjan bibo meydana şerî û şerên here mezin li evî cihî hatine kirin. Saet Recep Paçe zêdetirî 30 salan e bilîlê lê detin û li ser demê gencatiya xwe li mala dengbêjan borandiye. Lewma demê qesta evî cihî diketin, ekser yadgariyên caran dihêne bîrawî. Rastî eval pişt min diyar mala dengbêjên Iraqî ye. Ewa hatiye birdumankirin berî 25 salan ev male hat bû damezrandin û yekemîn aheng bi helkefta vekirina mala dengbêjan hatiye kirin li bajarê Hezariyê Dîrokî. Ev ca dest bi ahenga hate kirin û bi şêwekê berdewam me xelkekî zor li vî cihî top dikir. Her wesa Paçe demê qesta mala dengbêjan diketin û evê wêraniyê pê vedbînîtin, wesa hez diket hunerê mîsilî hatiye wêran kirin û qavilkirin. Lewma awazên xemgîn ji bilîla wî derdkevin. Ez wesa hest dikem ku huner bi giştî hatiye têkdan. Mandîbûna hunermendan belaş çû. Ji ber ewan kesa ew ê tundrew, ew ên kîna wan li dijî jiyanê û kîndarên mûzîk û hunerê bûn. Ev cihe nûke birîneka mezin e dilê min de. Ji ber ku beriya çend sala em hemî hatîne evî cihî, me bi hev re kar dikir û bi keyf û şadî me demê xwe derbas kir. Belê hemî çû û tinê bîrhatin mane. Mala dengbêjan beriya 25 salan hat bû damezrandin û her kesekê hat ba cihê min dengê awaz û stranan dihate guhênwî. Belê piştî nemana çekdarên Daeş, mala dengbêjan bi tinê komeka axê û keviran maye. Lewma bûye cihê yadgariya stranbêj û awazdanerên evî bajarî. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.